Elhamdulillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Ulema dibêjin bêjin zatekî weke Hatimê Asam neyt kir herê beyta Xwedî Teala hecê bike. Herê heca xwe bike. Got şeytan gotî da divêt bê zad û zewa dernekevê. Divêt bê zad û zewa dernekevê. Rabû vî gote şeytan. Got nexwe ez tewekkula xwe ser esbaba bikim. Û terka musebbibul esbab bikim, tewekkula min ewil ser Xwedê Teala ye Ezze we Cel. Û got wellahî ez ne avê bi xwe re dibim, wellahî ez ne nan bi xwe re dibim heta ez herim beyta Xweda Ezze we Cel. Û sond xwar, ema kes nikare vê meqamê ha bi cî bîne, tewekkuleke ecêb e yanî. Got ez ê herime beyta Xwedê Teala, Ne rê û rê, çol û çol. Di ti însanê rêwî û însanê însanê musafir dehma min newin, qarşê min newin heta ez bigihim beyta Xwedê Teala de şeytan zanibê ê ku avê dê xwe daye û ê ku zad dişînê xwe daye Ezze we Cel sûnd xwar ez ê heca xwe bikim heta ku hingiv têkeve devê min de. Subhanallah. Heta hingiv têkeve devê min de. Ev însanê han Hatimê Asam derket çolê dûrî ya alemê. Meşî, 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 meşî qederekê ji dûrayî dît ku karwanek çolê tê. Navê ew karwan riya xwe winda kiriye. Hatimê got Asam got ya Rabbî got ev ji ku ji min re derket? Got min soz ji Xwedê re dabû ez herim beyta Xwedê Teala ez bi kesî re nerim. Çol û çol herim. Subhanallah tewekkuleke ecêb wek tewekkula Seyyidî me Behlûl radiyallahu anhu. Wextê ew karwanê hat dîtin Hatimê Asam çi kir? Xwe avête erdê û xwe mirand, ji bo wî xatirê ku werin jî bêjin însanekî miriya û dev ji min berdin herin. Lakin heyhat, heyhat. Hatin xwe mirand, xwe li erdê dirêj kir, ew cemaet hat got wey dela, vî însanê han, riya xwe winda kiriya. Hebû yekî ji wan nakê destê xwe dayîn ser dilê wî na got heyran walla vî însan sax e, nemiriya. Hebû me yekî ji wan nakê got hema rajê hinek şerbeta hingiv berdin devê wî nakê. Subhanallah. Çi gotibû? Got ez ê herim beyta Xwedê Teala heta hingiv tikeve devê min de. Subhanallah. Ya Rab. Çiqa tewekkul insan tewekkula ser Xwedê Teala got hebe. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ev insanê han kenî hatmê asam kenî. Alemê got law ev didî. Ti xwe mirandî min hate dikenê. Rabû ser xwe got wallah min sond ji Xwedê Teala re dabû ez ê herim beyta wî heta hingiv têkeve devê min de û va hingiv xwe têke devê min de. Bijê rabû wa însanê hanakî de ne pey Hatimê Asam û tev de çûne beyta Xwedê Teala Ezze we Cel. Însanê mu'min gereke tewekkulayê ewil ser Xwedê Teala bê. Ibretek jê û nebêjê Êgo min îşê min bi serî dikin, êgo rizqê min fere dike, aqilê min e, yan muhendislika min e, yan ev muhamî, evokatiya min e, yan îlmê min e, yan zaniya min e. Nebêjî ev malê em hasil kir biriya xwendina xwe. Wek Qarûn got, Qale innema utîtuhu ala îlmin îndî û ev malê hem min bi şetareta xwe, min bi zanebûna xwe min hasil kiriye gelî bira. Esbab baş in mirov cî bînî lakin gereke ewil tewekkula me ser Xwedê Teala saxlem bê. Em timam gerim tavêjne erdê lakin gereke em zanibin êgo baranê dişînê Xweda Ezze we Cel e. Êgo saxlem dikê Xweda Ezze we Cel e. Hefza wî ji afat û bela dikê Xweda Ezze we Cel e. Esbab tenê ne kafî ne. Xwedê Teala Ezze we Cel tewekkuleke rast û durist bidê me. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.